Eve bû heftiyek dergehê Sêmalka li pêşiya bizava veguhêstina berxên dermale ji Rojavayê Kurdistanê ber û başûr vebûye. Bazirganên sewal keyfxweşiya xwe anîne ziman û ev gav wekû qurtalkirinekî ji xisarek mezin dane naskirin. Destpêkê em xêrhatina qanata Arkê dikin. Em gelek memnûn in jî. Tengayê de jî me re bî û xefrayê de jî pişta me ye. Vê jî rolek gelek mezin lehîst. Û em dîsa spasiya Serokê Herêmê dikin, derfetek gelek baş da me. Xwedê em diketî vê tengayê gelek mezin de. Yanî ne ema tengayê ku dibêjî dexem nakî wê qedê. Yanî ku serok ev rê nevekî bev riya bazirganî milet gelek jê ber piya biçûwa. Dê vî rengî bem tişkî nakirin. Carî teyî dinga tu hatî maşa tejî bî. Ana elhamdulillah bir tu vale. Welê tejî kîfa me nehat vala kîfa me tê. Dibînî gihayî çi astî. Çavdêrek dibêje, Nabe rewşên mirovahî û bazirganî bi karên siyasî ve werine girêdan. Gerek mihû bi miletê xwe re rast bê. Tişta mihû bikê û mihû bê gotin û qewl ji hevdû bigirin. Yê me meselen em dinin nava şerîhakê îçtîmaî ji vê mesela girtina deryok tê hat derbdan û wada wa gelek kerkê bî. Xel muharet dikin vê kerkêrbandina xelkê, vî wadayê xelkê jî siyasiyan bidin îstiqlalkirin. Li wadayê xelkê narin ku xelk çi birçî bîne û çi ezemat û çi derade ne. Rexmê vê ew dê jî wî alî rabî bi wan re biryar standin ala esas ku bê daraib û bê rusûmat vî deryokî vekin. Hatin ku piştî mesele bî cad wê deryok vekin ewa rabî golan bê daraib nahêlin nahêlin deryok vebê. Rabîn ev mesele henê welê çêkin ku di roja deryok ma girtî jî ala esas ku bihêlin bê daraib bê ew dikin hevalê me yê tev demê qebîl nekin ku ille divê darîbe li eser bê. Yî wî alî niha jî darîbê nasîn yî vî alî darîbê disîn. Bazirganek din dibêje hê pirsgirêka me bi timamî çareser nebûye. Xwedê hawar û hêviyê me ye, me divê em jî weke hemî kesî ev xwedî berx yê çûyî ew elhemdulillah rehet bîn û berxê wa çûn û mirtah bîn. Bes hê hê meseln birîna me hê kul e wek dibêjin. Golkê me mane ser çavê me de û merhela me şiya berxa jî seebtir e. Golek digihin merhelekî gelkî qelew dibin û û wextê bimire jî xisarek mezin e. Ne weke berxeke berx bimire jî xisara wî hindik e. Bes ya golik gelkî mezin e. Em hêvî dikin Çareserîk ji van golkara jî çêbê derfetek rojek bê di do bê hêviya me ji hewa ye û em hêviya xwe digihînin hema kî tiştek destî biwerê hewara me werê elacekî ji me re bike ji ber va golkan. Biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê ti xûkarî newestandin ji ber rewşa awarte ya Rojava tê re derbas dibe. Sernîşana hemû kara gerek bercewendiya miletê Kurd be ne ya alîk siyasî bi tenê be. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.